ev nifşek ji malbatên Daişê Sûrîne got amadekariya derketinê dikin ji kampa Holê. Endamekî Encûmena Êzîdiyên Sûriyê bi belgeyên kesên got derdikevin digere da gote kes bike. Gojinên êzîdî di nav wan de tune ne. Ji xwe her car jî rihle çêdibev komîte li vê derê hazir e. Di rihla de heya niha tî kes bi mer derneketine, tî kes mer derneketine. Lê kar û xebatê me nayên sekinandin ji dervê rihla jî di hindirê kampê de şopandina me heye. Hinek malûmat cem me hene yanî kes ne di hindirê kampê de ne anka jî em dişopînin wek fêz hatiye êyarkirin lê çandir heya bi mer were êyarkirin em wan jina ji kampê derxîn. Jinên êzîdî çima nasnameya xwe vedişêrin û nabêjin got ew jinên êzîdiyê revandîne gol kampa Holê niha dimînin. Li gorî serjimarên texmînkirî got nêzîkî 205 heya 300 jinên êzîdî di kampa Holê de di nav malbatên Daişiyan de li kampa Holê hene. û li gorî şopandinê got ew jinên got xwe nadin nasîn hemû bi xwedî zarokin û bavê wan Daişin. Jineke êzîdî ya got vê dawiyê ji kampa Holê derket bi xwedî du zarokin ji bavekî Daişî Iraqî ye. Ew piştî nêzîkî 2 salan di kampê de nasnameya xwe veşartî hiştiye xwe radest kir. Leyla navê wê yêne nas e. Erê kur got biaxive bi merca veşartina rûyê wê û guhertina dengê wê. Gelo çima tu dereng ma heya te xwe radest kir. Jinên êzîdî hemû bihîst heke vegeriyana şingalê wê zarokê wan jî bin. û ji ber zarokê xwe xwe vedişêrin ez yeke ji wan bûm. Min diviyaz pîş min deze êzîdî me û got ne me. Yani ixbar dane me heke min got deze êzîdî me û ez çima şingalê wê zarokê min ji min dûr kin. û heke ev qirar êzîdî ev qirar hilgir yani zarokê wan ndekê min vegêran ew hemû derkevin hekel kê derê bin Tirkiye bin Idlib bin Titmir bin kampa Holê de min hemû derkevin. Bes hemû ev zaro heyne hemû xwe ji ber zarokê xwe vêşartîne. Pirsa jinên êzîdiyê revandî bi xwedî zarokên ji bavê Daişiyan trajediya genîsayda êzîdiyan aloz dike. Pêşa roja jinên dê û zarokên wan jî nediyar e. Lêkolînerê êzîdî Cabir Cendo dibêje got aloziyek gelek rûyê wê hene. Got dihêle pirsa mirovahî berdewam be. براستی سەدەم پر جەم وان جنا هەنێ گۆ خرادەست نادن یەک جێ گۆ ئەو ژەنانە بوونێ خودی زارۆک و ئەو زارۆکانە باڤێوان کەسایەتن داعشن یعنی تیرۆریستن چ دەولەتا بن تونس بج جەزائر بج مەغرب یعنی ئەڤەیە دیسا مەترسی کرد جەم وان ژنا چێتکردن و یاوێ دەف ji van zarokê xwe berde û her nav malbata xwe ew ya navê cem zarokê xwe bin û bi vê halî vê awayî jiyana xwe pêk bînin yani ev jî zehmetî ki got ew jinana hîn biryarek xwe nedane. Hin jinên êzîdî tevî zarokên xwe ji bavên Daişiyan karî bûn xwe bigihînin Ewropayê. Koçberiya ber bi Ewropa ve li gorî du jinên got me wan dîtin careyek e. Lê jinek ji wan qebûl nekir got pêş kamerê biaxive lê ji me re got. Tevî got li rastî revandin, firotin, destdirajahiya seksî ji aliyê Daişiyan vehat lê ew di nava du agiran de ne. Xwesteka got vegera di nav civaka xwe ya êzîdî li Şengalê û agirê din. Zarokên wê got bavê wan terorîstin. Di nav her du agiran de gunehê wan çi ye? Ev pirs me nikarîbû bersiva wê bidin. Zana Umer dengê Amerîka Herêma Cezîrê.